Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM. Di serî de cejna gelê Arî li we tevahiya pîroz be hêviya me ew e ku Newroza sala 2023 Newrozeke serkeftî ser tevahiya miletê me derbas bibe. Çawa ku Newroza 2023 dema hat baran û xêr û berket xwe re anî hêviya me ew e ev sala ha jî bi tevahî di nava xêr û xweşiyekê de û aştiyekê de ser tevahiya gelê me derbas bibe. Niha jî weke hûn dibînin em li gundê Çolbesan yê girêdayî navçeya Dirbêsiyê amade ne. Golê Başûrê navenda navçeyê dikeve. Niha jî gelê navçeya Dirbêsiyê û gundewarê wê her wiha xelkê me yê li Zirgan û Tiltemirê û gundewarê wan jî hatine li vê derê amade bûne. Kam hev re nerîna miletê xwe û kêfxweşiya wan bi hatina vê Newrozê nas bikin. Şopînerê me ji xwe me dî civatek jî li vê dera han geriya bû me xwest em bibin mêvanê wan û nerîna wan jî nas bikin. Merheba. Hele. Çawa yê? Baş in, sax bin. Navê te bi xêr? Navê me Hisên Elî. Ji ku derê ye? Ez ji Dirbêsiyê. Ser çavê me. Merhaba ji te re. Ser çava hele Çawa ye? Sax be Xwedê ji te razî. Navê te bi xêr? Navê min Emşa ye. Merhaba ji te re yadê. Ser ser çava. Çawa ye? Sax be ya. Serî de Newroza we pîroz be. Ha te jî pîroz be. Ser kurmanca gişa pîroz çi Kurdê hene. Sax. Yadê em nas bikin kêfxweşiya te bi hatina Newrozê çilo ye? Gelkî xweş înşallah tim li ser kurmanca eyd ya Newrozê xêr û silamet ser kurmanca derbas be. Înşallah misteqbelekî baş ji wan re be ya Reb. He û ser te û ser îyalê te û ca te silava li gişa dikim. Newroza te jî pîroz be. A te jî gelkî pîroz be. Sax be. Em kêfxweşiya te jî bi hatina Newrozê, Newroza 2023 nas bikin. Xwe em gelkî îsal pê kêfxweş in. Bi rastî hazirkirina wê jî û û dilxweşiya ketibû dilê me jî û ev barana hat û bi xêra hat jî vê sala îsal du sal sê sal jî wek dibêjim bi ser xelkê de ev çika hatibû. Bi rastî ewlo em pê tefail bûn me hesiya we cihê bi xêr e. Bi rastî îsal gelekî jî wilo haziriya alemê jêr hebû çika xelkê jêr hebû û înşallah wek dibêje salê demê pêş jî hîn xweştir bû hîn pêştir bû. Bona sala bê. Ez pir wek dibêjim em bi hêvîn hîn û hîn em pêştir kevin û hîn û hîn em xweştir bikin û û serkeftin ji bo gelê kurmanca û ez Newrozê li hemû dayika li hemû malbatê şehîda li Serok Apo ez li hemû gelê Kurdî pîroz dikim. Gelekî spas ji bona te. Newroza te jî pîroz be Apo. A te jî pîroz be. Sax be gelekî spas. Kêfxweşiya te û hestê te ji bona Newrozê çi ye? Walla em bi munaseba Newrozê em cejna gelê Kurd û gelê Arî tev de pîroz dikin li cîhanê bi temamî. Rastî Newroz îro em dibînin Newroz berxwedan e, Newroz aşitî ye, Newroz azadî ye. Îro gelê Kurd li hemû derê derketiye cejna Newrozê pîroz dike li hemû kesî. Ev Newroz age xwest ku gelê Kurd gelên bindest ji zulm û zorê, ji bindestiyê, ji stibdad û diktatoriyê xelas be. Ji ber vê Îro ev cejn li hemû derê dest pê kiriye, bêtir li mintîqa me bakur bakur rojhilatê Sûrî û cew jî îro gelekî xweş e maşallah alem derketine kêf û şahiya xwe jî dikin û em dibên ew ê sala 23 ya sala serkeftinê be, sala azadiyê be, ew ê gelê me ji meşakila û zulm û zorê xelas be. Û bi temamî ezma Sûrî jî em bi hêvî ne ew ê hel bibe. Berê wekî vê Newroza han bê guman ji Kawayê Hesinkar heta Kawayê Hemdem heta roja îro jî sembola berxwedan û têkoşînê ye. Berxwe mistemir e. Wek te kerem kir ji ehdê Kawayê Hesinkar heta îro Kurd Mistemir berxwedan e. Lê ekîd ew gelê ge vê berxwedanê bike ew ê bigihê azadiya xwe, azadiya gelê xwe. Ew ê di talî de azad bibe weke ev gelê dinyayê tevdî. Gelekî spas ji bona te. Ya ehlen we sehlen serçavan. Hele hele. Merheba. Ser çava alo selam. Çawa yê? Sağ Rabbi gelekî bixêr ser çavê. Newroza te pîroz be. Wê awe jî pîroz be ser çava gelekî bixêr. Navê te bixêr? Navê min Fexrî Ehmed e. Ji kû derê yê? Ez xwe ji Curnê Reş im. Dibêsî. Merheba ji te re. Merheba ser çavê me. Newroza te jî pîroz be. Gelek îda bînê Newroza te jî pîroz be ser serê. Navê te bixêr? Navê min Hesen e. Ser çavê me apê Hesen. Apê Fexrî ez niha nas dikim. Yanî niha tu li vê derê hazir ê li Çorbestan ji bona şahiya Newrozê, ji bona pîrozkirina Newrozê. Kêfxweşiya te bi hatina Newrozê çi ye? Walla bi rastî ji xwe ev e rok pîroz e ji bo me hemî Kurdan bi rastî. Yanî miletê me Kurd hemî wek îro ro Bi vê Newrozê şad dibin. Ji xwe em yanî em yeqîn nakin kînga ku Newroz were ku em di wek rokîro de em yanî vê şahiyê em kêfxweş bibin. Erê wala yanî pir. Hêviyê te ji bona vê sala bê ev sala nû çi ye? Xwedê hêviyê me em dibên em tim daîm em dua jî dikin û em dixwazin înşallah xweşî were bi ser vî miletî de Newrozek dinê were. Got ev şer û pevçûn di nav yanî xasin Rojava de û hemû dewletê alemê de hilê û aramî çêbibe, xweşî çêbibe. Yanî bi rastî em vê rojê em gelekî pîroz dibînin. Ser çaval û ser. Da bo em kêfxweşiya te jî nas bikin, hestê te bi hatina Newrozê. Walla em hatine Newrozê û kêfxweşiyê em datine em û zarokê xwe û em dixwazin bi selametî derbas be. Selamet. Hêviya me jî ew e. Em gelekî jî spasiya we dikin careke dî jî Newroza we pîroz. Ehle û sehlen em spasiya we jî dikin. Hele ser çavê me hele. Dema te xweş bi yadê. Dema we jî xweş bi. Çawa yê? Sax bi rebî. Hûn çawa ne? Sax bi. Navê te bi xêr? Navê min Edla. Newroza te bi xêr be, bi xêr û xweşî be, Newroza te pîroz be yadê Edla. Sax be, Nîroza we jî pîroz be. Hûn gelek Nîrozê bibînin rebî. Wî hatin rok xweş e. Em li vê îdiya Nîrozê. Û ev cewê delal û va heqa sal e. Îsal Nîroza me zêde xweş e, gelekî xweş e maşallah. Saxtir Rebî. Yadê em nas bikin kêfxweşiya te bi hatina Newrozê, hestê te, şiûrê te ji bo Newrozê çi ye? Wela şiûrê me ro derketî gelekî xweş e û Nîroza me jî îsal zêde xweş e. Cewê wê vegeriya wek Nîroza her salî berî. Berê çilo em levdû ve dihewiyan îro jî rok wek wê rojê em levdû ve hewiyan in îroza me îsal pir xweş e zêde xweş. Him Newroza me îsal jî xêr û berket be guman xwe re anî baran ser zeviyê çandiniyê jî anî ev jî weke salên berê ne. Barana wê hat do maşallah baran bû îro ro derketî cewê Nîrozê îsal zêde xweş e maşallah Xwedê Teala rehma xwe jî da Wilo cew jî kêfî xweşî ketiyê, ket dilê milet jî û gelekî îsal maşallah Nîroza me xweş. Erê welle. Yadê hêviyê te ji bona sala bê çi ne? Ê welle hêviyê me em dixwazin înşallah em jî bibin wek dewletê Ewropî çilo em jî dixwazin dewletê em tişkî bigên heqîqetekê teba xort û qîzê me li erdê nekeve û em jî dixwazin em jî heqekî xwe bistînin. Ji ji van dewleta. Em jî dixwazin em têkevin nav van dewleta em jî bibin xwedî heq û em jî li heqê xwe rûnên û Xwedê Teala teba me înşallah li erdê naxe û wê heqîqetekê bid me em jî bigên merhelak xweş. Erê wallah. Gelekî spasiya te dikin yadê saeta te xweş be. A we jî xweş bê saeta we jî xweş bê û em înşallah rok din nîrozek vî çaxî înşallah em dîs bi hevdû rûnên û xwêr bi xweşî bi rebî. Sax bi rebî. Merhaba. Ehlên ya hela. Çawa Baş elhamdulillah çawa Sağ be gelkî spas. Navê te bixêr? Diyala Ehmo. Ji vê derê ji Dirbêsiyê ji gundê Dirbêsiyê ya ji kû derê ye? Gundê Abrasên. Ser çavê min tu girêdayî navçeya Zirganê yê belê. Erê wala. Di serî de Newroza we em pîroz dikin. A we jî pîroz dikin. Şala her dem kêf û xweşî derbas be. Sax be. Merhaba ji te jî re. Hela hela sehla. Navê te bi xêr? Dalya. Newroza te jî pîroz be. A we jî pîroz bin gelek Newroz Sax be. bibînin. Ya te jî pîroz be. A te jî pîroz be. Navê te bi xêr? Hela Ehmo. Ser çavê me. Niha em ji te nas bikin. Kêfxweşiya te bi hatina Newrozê, hestê te, şiûrê te çi ye bi hatina Newrozê? Şiûrê me gelekî xweş û em gelekî kêfxweş in û înşa. Hêviya te jî? Derbarê vê rojê de. Înşallah sala bê jî wek vê salê wilo xweş bû bi kêf û xweşî derbas be. Em ji te jî nas bikin, gelo kêfxweşiya te bi hatina Newrozê, hestê te ji bo ji bo Newrozê çi ye? Kêfan tê ku kurmanc li hev çîk dibin rojek wek ana zikrak xweş ji me re kurmanca gişa yanî serê me gişa vê rojê bilind dibe rojak xweş zikra me ye. Înşallah hêvî ser kurmanca gişa bi bi kêf û xweşî bi Rebbî. Ji xwe hêviya me jî ew e. Em ji te nas bikin gelo tu jî kêfxweşiya te bi hatina Newrozê, hêviyê te ji bona sala bê ev sala nû çi ne? Roja me ev roja ku bi kawayê hesekar ev roj dest pê bû û heya ana gelê Kurd bi vê rojê kêfxweş in û yanî Kurd Kurdê Kurdê me çi adet û teqalîdê xwe bernadin heya roja me ya berdewam û ev her sal Kurdê me serê wan bilind û bi çîkê xwe pêk tînin. Em gelekî spasiya we dikin û careke dî jî Newroza we pîroz dikin. Spas te jî pîroz be. Hele spas te. Merhaba. Hele sewa. Çawa yê? Baş saxim. Navê te bi xêr? Şiyar. Şiyar. Newroza te pîroz be birayê Şiyar. Te jî pîroz be. Gelek Newroza bîn. Sax be. Newroza te jî pîroz be. Sax be, te jî pîroz be. Navê te bi xêr? Mehmûd. Ser çava birayê Mehmûd. Niha em nas bikin birayê Şiyar kêfxweşiya te bi hatina Newrozê çilo ye? Kêfxweşiya min gelekî ji kêfxweş bûm îro Newroz bû bi Newrozê Newroza gelek miletê Kurd pîroz dikim û cejna Apo pîroz dikim. Newroz gelekî xweş e yanî rastî gelek kêfxweş e yan xudak Newroz dibe Newroz kêfxweş e alem milet kamil kêfxweş dibe. Belê him Newroza îsal bi taybet wilo rewşek wê cuda jî heye bê guman. Wilo tu dibîne tevlîbûna gel jî bi hêsek wilo hêrseke mezin e. Rast e gelekî rast e. Milet çawa baran bû jî milet xweş bû û jew xweş e. Rast. Hêviyê te ji bona sala bê çi ne? Ev sala nû. Hêviyê min bê sala bê milet giş bibî yek inşallah. û serê kaniyê wan giş vegere, Efrînê giş vegere wê hîn kêfxweştir hebe. Belê ji xwe hêviya me jî ew e. Birayê Mehmûd em nas bikin hestê te, kêfxweşiya te bi hatina Newrozê çi ye? Walla ez gelkî kêfxweş bûm bi hatina Newrozê û bixwastin îsal gelkî Newroz gelkî xweş e û yanî em gelkî kêfxweş bûne bi vê hatina û cew buhar e, cew xweş e. Hêviyê te ji bona ev sala bê, ev sala nû çi ne? Ez bi hêvî me Kurd giş bibin yek û bibin destek. Wan hêviya me jî ew e. Em gelekî spasiya we dikin û careke dî jî Newroza we pîroz dikin. Gelekî spas. Gelek spas. Gelek spas. Merhaba. Hele. Çawa yê? Başım. Navê te? Cûdî. Cûdî. Û navê te çi ye? Ciwan. Newroza we pîroz be. A te jî. Newroza te jî pîroz be Ciwan. Sax be gelekî spas. Em nas bikin Cûdî bi hatina Newrozê tu çi xwastî kêfxweş e? Xweş e. Yanî Newroz tu gelekî pê kêfxweş e got hatiye ser me de. Xweş e ma pira vê dixin. Xweş e. Kêfa me tê. Hûn Newrozê çi dikin? Cilê xwe we çêkirî way, hûn hatine Newrozê hûn vê derê çi dikin? Em hatin ji xwe re winsa xwe bikin, kêfa me tê, em agir avê dixin, em tên xwarinê dixwin û em de winsa me tê. Tu cûdî? Em tên agir avê dixin xweş e, em tên xwarina xwe dixwin û em derin. Winsa xwe dikin û em derin. Hûn dixwazin her sal bi xweşî wek vê rojê Newroz were? Em dixwazin her roj. Her roj. Saeta we xweş be. Hate xweş. Gelekî spas. Hele. Ateş. Jinên azad, rêber û rêzan, em tev zanistî yekin berxwedan. Em jinên azad, rêber û rêzan, em tev zanistî yekin. Çopînerê me ji xwe ev bûn, him hestê miletê me, him hêviyê wan jî ji bona sala nû. Careke dî jî bê guman em Newroza 2023 yan, cejna gelê Arî, we tevahiyan pîroz dikin. Bi hêvî ne. Ku ev sala bê jî saleke bi xêr û berket û bi xweşî û aramî jî li ser me tevahiyan derbas be li her çar parçeyê Kurdistanê û li cihên wekî dî jî li ser tevahiya miletê arî derbas bibe. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.